Temaşevanê me da ku em zêdetir vê mijarê binirxînin, niha bêriya telefonê Berdevkê Komîteya Windahiyan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Xalid Umer li gel me ye. Birêz Xalid şeva te xweş be. Komîte sibe dest bi xebatê dike. Girîngiya vê komîteyê ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê çi ye? Her wiha malbatên ku serdana we bikin divê belgeyên çawa bi xwe re bînin? Belê êvar baş bo we û hemû temaşevanên televîzyona we. Niha di destpêkê de ez dixwazim serrastkirinekê bidim. Sibe ne tenê Komîta Qamişlo û a Hesekê wê dest bi kar bike. Hetanî li Reqa wê ew jî dest bi karê xwe bike û wê amadeyî ji bo ku pêşwaziya xizmên wendahiya bike. Her wiha di rojên gelek nêzîk de komîteyê me yî ê ku li kantonên din ê herêmên Rêveberiya Xweser ew jî wê dest bi karê xwe bikin. Niha ev komîtana halê hazir wê datayên kesên wendahî wê ji xizmê wan bigirin yanî ew îstîmare hene gelek malûmat tê de hene û wê bên xwestin ku bên dagirtin ta ku di encamê wê de piştî ku em vê serjimêriya han xelas bikin Qaîdet beyanat li cem me çêbibe bi kesên wendahî. Niha girîngiya vê vî karê han çi ye? Kesên wenda dosya wan yek ji dosyên ê herî girîng e ku gerek çareserî jê re bê kirin û kar li ser wê bê kirin di çarçova çareserkirina giştî ya aloziya Sûriyeyê de. Em ê hewldanê xwe bikin ku çi kesên ku li di sicilatê me de wek kesnî winda bên tespîtkirin bi alîkariya saziya girêdayî Netewên Yekbûyî ya ku gerek dike di demek nêzîk de ew jî karê xwe li ser erdnîgariya Sûriyê dest pê bike ku em xwe bigihînin wan. Em di vêna de behsa kê dikin? Kesê ku li Cem rejîma Sûrî dibe winda bûne û mirovên wan nizanin ka ev kesana sax in yan jî mirîne yan jî sax in lê cihê wan nizanin. Her wiha eger hinek hebin jî di hundirê herêmên Rêveberiya Xweser de winda bûbin em ê bi xwe lêgerînê bikin ta ku em karibin hewl bidin ku karibin çarenûsa wan diyar bikin yan jî nas bikin ka li kû dekê mane. Xeyrî vêna jî kesên ku tesbît bûyî mirine lê gorê wan nediyar in, ehlê wan nizanin ku li kû dekê veşartîne. Em vêna taybet dibêjin ji bo kesên ku bûn qurbanî li ser destê rêxistinên teror dema ku hin cografiya Bakur Rojhilatê Sûriyê dagir kiribûn bi alîkariya dewleta Tirk. Yanî di dawiyê de em karê me armanca me ku destnîşankirina çarenûsa kesên windayî û her wiha cihê ku lê ne, çi sax bin çi mirî bin. Birêz Xalid em vê yekê jî bipirsin. Piştî ku we daxwazên malbatan wergirtin, hûn ê lêkolînek çawa bidin meşandin? Hûn ê kengî behsa mekanîzmeya karê xwe bikin? Yanî ev mesela lêgerînê ev hinekî em karin a halê hezir bêjin zû ye me re behsa wê bike. Mekanîzma wê ne tenê yanî em ê tê de beşdar bin ji ber wê alîkariya ji bo ê kesê ê ku li dervî herêma Rêveberiya Xweser wê alîkariya saziya navdewletî ya girêdayî UN wê wê lazim be. Her wiha ji bo kesên ku di hundirên herêmên Rêveberiya Xweser de wê tensîqek çêbibe di navbera me û cihetên ku xizmên van girtiya dibêjin li ba filan saziyê. Mînak em bêjin yek keyî dibêje layê min winda bûye li ser destê esayîşê. Em mînak dibêjin. Wê çaxê em ê têkevin danûstendinê de bi hêzên esayîşê re li gorî dîroka dawî ya ku ehlê vî kesê han dibêjin di cara dawî ku tê de hat dîtin filan dîrok bû û ê ku ew birin yan jî ew me dît bi wan re filan sazî ye. Mînak em dibêjin. Li ser vî esasî hinekî niha wê zû bê ji bo em karibin tiştekî girêdayî mekanîzma lêgerînê em ragihînin ji raya giştî re. Birêz Xalid em vê yekê jî bipirsin. Weke Komîteya Windahiyan a Bakur Rojhilatê Sûriyê têkiliya we li gel kîjan aliyan heye? Niha esas komîta me ev saziya me hat avakirin. Wek bersivekê ji banga UN re dema ku di sala çûyî de di eyarê de biryar derxist ku wê saziyek navdewletî li Sûriyeyê ava bike ji bo li ser dosyaya kesên windahî kar bike û wê biryarê wê daxwaz kir yanî UN daxwaz kir ku hêzên li ser erdê ê ku rûniştî ew destekê bidin vê saziya han. Li ser vî esasî 100% wê Ev saziya han bes dest bi karê xwe bike û ê bi me re têkeve boyî kesên ku me tesbîta wendabûyîna wan kiriye. Wekî din niha sazînî di navdewletî hene ê ku pisporên di meselên tibbî şer'î de ji bo kesên ê mirî ê ku di hundirê gorên komî de yê qurbaniyên DAIŞ'ê Ev na kesnî bispor in, hatine perwerdekirin, hem ji hundirê Sûriyeyê hene hem ji dervî Sûriyeyê hene. Bên ji bo ku van gorê komî yê yê qurbaniyên DAIŞ'ê vekin û karibin tespît bikin ev laşana mesela ev laşê han ê kê ye. Yanî xwediyê wî bê naskirin ji bo ku di dawiyê de radestî merivê wî bibe. Belê birêz Xalid em vê yekê jî bipirsin. Ji bo kesên li herêmên din ji bilî Hesekê û Qamişlo dimînin, hûn ê kengî navendên xwe vekin? Ji ber dibe ku hin kes nikaribin xwe bigihînin her du navendên we yên li Qamişlo û Hesekê. Ha wek min got hin meselenî bîroqratîk hene hetanî ku em biqedînin ji bo van kantonê din. Çawa mektebê me amade bûn ji bo kar em ê li ser rûpela xwe yê Facebookê jî wiha diriya sayta Daîra Karên Derve ya Rêveberiya Xweser em ê ser wê ragihînin. Ema ez dikarim vê bêjim ez tekez dikim ku wê pir nêzîk be yanî di nava vê hefteya bê de ya a dû de.